Her ku diçe dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe yî hovane li ser herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zêdetir dike. Dagirkerî di van êrîşan de saziyên sivîl, di nav de jin û zarok, her wiha pêşengên şoreşa Rojavayê Kurdistanê û çavkaniyên jiyanê dike hedef. Şêx û rûspiyên herêmê êrîşên dewleta Tirk a dagirker şermezar kirin. Endamê Desteya Rûspiyan ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Îbrahîm Gulo diyar kir ku çeteyên dewleta Tirk di êrîşên xwe de sûcên şer pêk tînin. Erdogan û fesaîlên cem Erdogan rojane serê însanan jê dikin, hicûmî mişteşfa dikin, însanên nexweş, birîndar di mişteşfa de dikujin. Keçê Kurda di vê merhelê de berî du roja birine wek mesela dibêje ka bê çi kirine. Yanî bêwijdanî dike û banga wî û hicûma wî li ser Minbic û dora Minbic û ne cihê baweriyê be. Yanî Minbic lê digihere em tirsin ku derbasî vî alî jî bibe. Endamê Desteya Rûspiyan ê Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Ferhan Hesen jî da zanîn ku dagirkeriya Tirk bi êrîşên xwe dixwaze ewlahiya herêmê têk bibe. Em dixwazin ku herêma me aram û li ser çand û kevneşopiya xwe bimîne. Divê gelê me yê herêmê hevgirtina xwe biparêze. Pêwîstiya herêma me bi hevgirtinê heye. Ji ber ku êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêma me berdewam in û zêdetir dibin. Armanca Tirkiyê ji van êrîşan lawaziyekê li herêmê belav bike. Em raporan li ser medyaya civakî dibînin ku dibêjin rewşa herêmê ne aram e. Lê rewşa herêma me aram e û qerebalixiya bazarê zêdetir dibe. Ji 27 meha borî ve taybet piştî hilwişandina rejîma Be'es bi pêşengiya Beşar Esed, dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê bi rengekî hovane Êrîşî bajarê Minbicê, gundewarê Kobanê û seranserî herêmê dikin û komkujiyan di derheqê sivîlan de pêk tînin.